Karên hinartiyan beşê heft. Îna serok kahinî pisyar ji Stîvanûsî kir, Erê ev çende rast e? Bersiva wî da, Gelî bab û bira, guhê xwe bidene min. Demê babê me Îbrahîm li Mêsopotamya berê biçîte Heranê û lê bijît, Xwedayê mezin bo wî diyar bû û gotê, Hoz û erdê xwe bihêle û here wî cihê ez berê te didemê. Îne guhdarî kir û ji erdê Kildaniyan derkeft û li Heranê akincî bû. Heran ev e nêzîkî Urfa, Kurdistanê Bakur. Ma li wê rê heta babê wî mirî û Xwedê înaye vî erdê hîn nûke lê dijîn. Xwedê li wê rê çi mîrat xwe cihkî peyekî jî nedayê. Li wî demê yê bê kur bû û Xwedê peyman dayê ku dê vî erdê dete wî û wê dîndeha li piştê wî dihêt. Xwedê got ku dîndeha wî dê li welatekî biyanî aware bin û ew xelk dê wan kene benî û bo demê 400 salan tepa ser kin. Herwesa got, Lê ez dê wî miletî siza dem, ew ê wan dihêt dikete beniyên xwe, piştî hingî dê derkevin û dê hên li vî cihî min parêsin. Îna Xwedê peymana sunetkirinê da Îbrahîmî, ev ca demê Îshaq jê bûyî, li roja heştê ji jiyê wî sunet kir. Îshaqî jî Yeqûb jê bû û Yeqûbî jî her 12 babkal. Îna babkalan çav bi Yûsufî ranebûn û firot û li Misrê bû benî, lê Xwedê di gel dabû û ji hemî nexweşiyên bi serî hatîn qurtal kir û aqilmendî û çakî li nik Fîrewnê paşayê Misrê danê. Fîrewnê jî ew li ser Misrê û hemî samanê xwe kire dest helatdar. Piştî hingî kulb kefte di Misir û Kenanê de û tengaviyeke mezin bi ser hemiyan de hat Îna babkalên me neşiyan xwarinê peyda bikin. Ev qeyran xirabtir bû ji nûke. Demê Yeqûbî bihîstî ku li Misrê genimî hey, wî bo cara êkî babkalên me hinartine wêrê. Demê bo cara duyê hinartîn, Yûsifî xwe bo wan da niyasîn. Û binyatê Yûsufî bo Fîrewnê diyar bû. Hingî Yûsufî hinarte bi dîf babê xwe Yeqûbî û bina mala wî bina mala wî ra ku ew 75 kes bûn. Îna Yeqûb xwar kefte Misrê û li wêrê ew û babkalên me mirin. Paşî veguhestine Şexemê û li wî gorî hatine veşartin. Ew ê Îbrahîmî ji kurên Hemûrê li Şexemê bi kojmekî pareyî kirî. Demê bi cih hatine sozê Xwedê daye Îbrahîmî nêzîk dibû, xelk li Misrê berev zêde bûnê ve diçûn. Paşî paşayekî nî bo Misrê hat û çi ji Yûsufî nedizanî? Îna bêbextî li gelê me kir û babên me êşandin ta neçar kirîn ku dest ji zarokên xwe berden ta bimirin. Li wî demî Mûsa ji dayik bû û gelek ji layê Xwedê ve yê berkeftî bû û dayik û babên wî bo demê sê heyvan li mala xwe bi xwedan dikir Lê li du mehiyê ew neçar bûn ku bihêlin. Îna kiça Fîrewnî ew qurtal kir û her wekû kurê xwe bi xwe dan kir. Mûsa fêrî hemî zanîn û aqilmendiyên Misrê bû û di kar û axiftinên xwe de mirovekî jêhatî bû. Demê jiyê wî bûye 40 sal. Dilê wî gotê seredana birayên xwe miletê Îsraîl bike. Dît stem ya li êkî dihête kirin yanî zordarî kirin. Îna berevanî jê kir û tola wî stand û ewê Misrî kuşt. Mûsa di wê hîviyê de bû ku birayên wî tê bigihin dê Xwedê wan li ser destên wî qurtal ket, lê ew tê negihiştin. Û li roja paştir Mûsa du ji wan dîtin yê şerî dikin, îna bizav kir, wan pêk bînît û got, Hîn bira ne? Boçî hîn zordariyê li êkûdû dikin? Îna ewê zordarî li hev miletê xwe dikir. Mûsa pal da rexekî û gotê, Kê tu li ser me kiriye serok û dadvan? Te divêt min jî bikujî her wekû te duhî ewê Misrî kuştî? Demê Mûsayê ev bihîstî, revî û çû devera Medyenê û wekû biyanek li wêrê jiya û du kur bûn. Nûke gelek aware hene li Kurdistanê û Mûsa jî zanî jiyana aware çi bû. Li vêrê Misir e, ev e Misir e. Ewî revî Mîdyan. Û paşî Stîvanosê dê behsa Çiyayê Sînayê diket û paşî Îsraêl dêne wê miletê li wêrê. Em gehiştina kêrê? Sî. Spas. Du kur bûn. Piştî 40 sal borîn demê Mûsa li biyabane çiyayê Sîna, firîşteyek bo wî di nav guriye agirê tiraşekî ra diyar bû. Demê Mûsayê ev dîmene dîtî heybetî bû û xwe nêzîk kir da bizanît ka ew çi ye. Îna Gulê bû dengê Xudanê yê gazî diketê, Ez Xudayê babkalên te me, Xudayê Îbrahîm û Îshaq û Yaqûbî. Evca Mûsa lerizî û neweriya berê xwe bidetê. Îna Xudanî gotê, Pêlavên xwe biêxe, çunku ew cihê tu lê rawestiyayê erdekî pîroz e. Min baş tepeseriya gelê xwe di Misrê de dît û guh li nalînên wan bû, îna ez hatime xwar da wan rizgar bikim. Hilo ez dê te hinerime Misrê. Eva ev Mûsa ye ew ê wan red kirî û gotiyê, Kê tu li ser me kiriye serok û dadvan? Her ewa yê Xwedê wek serok û rizgarker hinartî. Bi rêka firîşteyê bo wî di nav tiraşê re diyar bûyî. Ewî gelê xwe derîna li Misrê û li Deryaya Sor û 40 salan li biyabanê nîşan û mendehûşî dikirin. Eva ev Mûsa ye, ew ê gotiye Îsraîliyan, Xwedê dê pêxemberekî wekû min ji nav birayên hewa hinerît. Û eva ew bû ew ê di civatê de li biyabanê firîşte li ser çiyayê Sîna li gel wî axiftî û li gel babên me bû ew ê peyvên jiyandar wergirtîn da ku bigehînîte me. Lê babên me nediviya guhdariyê wî bikin, belku ewan ew lada û dilê wan di çûyê bo Misrê vegerine ve. Gotine Harûnê, Bo me hindek xwedawendan çêke, da ku li pêşiya me biçin, çunku em nizanîn çi li Mûsayê hatiye, ew ê em ji Misrê derê xistîn. Li wan rojan pitekî li ser şêweyê golkî çêkir û qurbanek bo pêşkêş kir û şadî bi karê destên xwe kir, Îna Xwedê pişta xwe da wan û hêla stêrên esmanî biparêsin. Her wekû di pirtûka pêxemberan de hatiye nivîsîn, Gelî Îsraîliyan! Erê hewa bo min bi dirêjahiya van 40 salan di biyabanê de qurban pêşkêş kirîne? Nexêr! Lê hewa xîveta Molexî û stêra Remfanî xwedawendê xwe helgirtin, ew pêkerên hewa çêkirîn da ku biparêsin. Lewma ez dê hewa bo wêvetir ji Babil dîr êxim. Hîn dibînin dîroka Iraqê li vîr ye? Hindek cihî jî çûne wî menteqê jî. Xîveta şahideyî jî li biyabonê li gel babên me bû. Ew wesa hatibû çêkirin, her wekû Xwedê ferman li Mûsayê kirî ku li dîf wê nimûneya wî dîtî çêbiket. Ev ca ew bo babên me ma û wan li gel Yeşûyê bire di nav erdê wan miletan de, ewên Xwedê li ber sîngê babên me derêxistin, derêxistîn û ta serdemê Dawidî li wêrê ma. Dawidî kerem ji dev Xwedê wergirt û destîrî xwest xwest ku ew cihekî akincîbûnê bo Xwedayê Yeqûbî peyda biket. Lê yê xaniyek bo Xwedê ava kirî Silêman bû. Lê ew ê her herî bilind li xaniyên destên mirovan ava kirî akincî nabît. Her wek ku pêxemberî gotî, Xudan dibêjît, Esman textê min e û erd cihê peyên min in. Evca ew çi xaniyê tê bo min ava kin? Yan ew çi cih e bo bêhnvedana min? Erê ma ne destên min ev tişta hemî çêkirîne? Paşî Stîvanosî got, Gelî ser hişkan, hey dil û guhên sunet nekirî, Hîn her wekû babên xwe ne, hemî deman ber hingarên giyanê pîroz in. Ma babên Hewa kîj pêxember tepeser nekiriye? Wan ew kuştin, ewên pêşwext pêşbînî bi hatina yê rast û dirist kirî. Ew ê hîn nûke bûyîne bêbext û kujekên wî. Hîn ew in yên ku destûr ji destên firîşteyan wergirtî û bi cih neînoyê. Demê kombûyan guh li axiftina Stîvanosê bûyî, kîne dilê wan girt û di danên xwe hisîn. Stîvanosê jî ji giyanê pîroz yê pir bû. Ewî berê xwe da esmanan. Îna mezinahîya Xwedê dît û dît ji giyanê pîroz û dît ku Îsa li destê Xwedê yê rastê yê rawestiyayê. Got, Eva ez yê esmanê vekirî dibînim û Kurê Mirov yê li destê Xwedê yê rastê rawestiyaye. Îna ewan bi dengekî bilind gazî kir û guhên xwe girtin û pêkve herişek înana ser û derê xiste ji derveyê bajerî û dest havêtine ber baran kirine wî. Û şahidan cilkên xwe li ber peyên gencekî dana navê wî Şawul bû. Li demê ewan Stîvanos ber baran dikir, ewî gazî dikir, Xudan Îsa giyanê min wergire! Paşî çûk vedan û bi dengekî bilind kire gazî, Xudan! Ev e gunehê li ser wan negire, ev e got û nivist.